الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. اش Ebû Zerrî û Muadê kurê Cebelî Xwedê jê razî bitin ed ête veguhestin ed bêjin, Pêxemberî silav lê bin got, Her cihekê tu lê bî teqwaya Xwedê bike û tu dîv gunehê de xêrê bike, ew dê wê jê bet û bi rewiştekê baş têkeliya xelkî bike. Tirmidî vediguhêzit. Giringiya vê hedîsê ji hindê id êtin ew şîretê bi sê tiştê di giring li me diket. Yê êkê teqwaya Xwedê ye. Ku binaxeyê her qencî û başiyekê ye û ew şîrete ya Xwedê li me û yê di berî me jî kirî. Wekî di ayeteka pîroz de hatî, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللّٰهَ. Yanî me şîret li wan yê di berî hewe kîtab bo hatî kiriye û hewe jî ku teqwaya Xwedê bikin. Û pêxemberî jî silav lê bin her car li destpêka xutbê dixwe bîra sehabiyê dixwe li teqwayê diîna ve û şîret pê li wan dikir. Yê duê mirov wî tiştî biketin yê guneh pê ed êne jê birin ku kirina başiyê ye piştî her gunehekê. Yê siyê ku em rewişt û exlaqekê baş li nik xwe peyda bikeyn û têkeliya me digel xelkî ya taze bit. Û teqwa ku şîreta pêxemberî silav lê bin ya êkê ye, me'na wê di zimanî de perjan e. Yanî mirov perdeyekî bêxte di navbera xwe û wî tiştî de yê ew jê ditirsit û wî pê nexweş bit. Û teqwa di zaravê şer'î de ew e, ebd perjanekî bêxte navbera xwe û wî tiştî yê ew jê ditirsit ji xezeb û ezaba Xwedayê xwe. Ku wî karî biketin yê Xwedê fermane bi kirina wî lê kirî û xwe ji wî karî jî bidete paş yê Xwedê ew jê daye paş û ji eva borî ête zanîn ku kirina karêt wacib û xwedîrkirina ji karêt heram ji teqwayê ye û timamiya teqwayê bi hindê ye mirov karêt sinet jî biket û xwe ji karêt mekruh bidete paş. Û teqwayê gelek berhemêt baş pêvet ên. Ji wan teqwa viyana Xwedê bi dest xwedanî ve diînit. فَإِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ. Ew kesê bi teqwa bitin Xwedê karê wî bi sanahî diêxit. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Û ew ê bi teqwa bit li axiretê jî cihê wî biheşt e. تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا. Û demê pêxember silav lê bin dibêjit heçî cihê tu lê bî teqwaya Xwedê bike, mexsed pitir pê ew e demê tu yê bi tenê bî û kes te nebînit jî. Tu bîra xwe li hindê bîne ve ku Xwedê yê te dibînit û ew yên nêzîkî te ye û dê hisêbê digel te ket. Û kes ji wî mirovî bêeqiltir nîne, kes ji wî mirovî bêeqiltir nîne yê karê xwe yê çak nîşa xelkî ê didet û ew çi mifayî û çi ziyanê nagehîne wî û karê xwe yê xirab nîşa Xwedê didet û ew e yê ku dê hisêbeka hîr digel wî ket. Ebû Derda dibêjitin êkî ji hewe bila xwe ji hindê biparêzit ku dilêt Xwedan bawera le'neta li wî bikin bêyî ew pê bihesiyet. Gavat mîn te bi tenê bêemriya Xwedê biket, vêca Xwedê neviyana wî pavête dilêt Xwedan bawera. Û Îmamê Şafiî Xwedê jê razî bit e dibêjit sê tişt hene gelek kêm in. Merdînî demê mirov mirovî kêm hebit û teqwa demê mirov yê bi tenê bit û gotina heqiyê li nik wî yê mirov jê bitirsit û yê jê bi hîvî bit. Û çunkî mirov yê mesûm nîne û dibit hindek cara sist bibit û berê bi gunehê ve biçit, pêxemberî silav lê bin berê wî de êkî ji wan kara yê dibine egera jêbirina guneha û got eger carekê te gunehek kir, êkser tu dîv de xêrekê bike. Da ew wê gunehê jê bibet. Û Xwedayê mezin jî di ayetekê de aşkera diket ku xêr guneha jê diben. Wekî gotî, Innel hesenatî yuzhibne seyîat. Û divê tu ji bîr nekeyîn ku tewbe bi xwe jî yekê ji mezintirîn xêran e. Lew hindek zana dibêjin mexsed bi xêrê li vêrê tobe ye, bi rengekê taybet. Çunkî tobe baştirîn kar e gunehê jê dibet. Û hindek zana wekî Etaî dibêjin karê te baş e bi tenê gunehê te biçîk jê diben, belê gunehê te mezin hewceyî e bi tewbeyeka taybet heye. Û di şîreta xwe ya sêyê de Pêxember silav lê bin berê me didete exlaqê baş e bi taybetî demê em serederiyê digel xelkî dikeyn. Û Pêxember silav lê bin e di hindek hedîsêt xwe yê dî de radigehînit ku mirovê ji hemiya pitir baweriyeka timam hey ew e yê exlaqekê baştir li nik hebit. Her wisa aşkera diket ku tiştê ji hemiya pitir xudanî dibete beheştê teqwa û exlaqê baş e. Û ji Îmam Ehmedî ed ête veguhastin ku exlaqê baş ew e demê mirov têkeliyê digel xelkî ê diketin kerbêt xwe veneket û kîna wan nekete dilê xwe. Yanî bi dilekê safî û rûyekê vekirî serederiyê digel wan biket, harîkariya wan di başiyê de biket û nexweşiyê negehînte wan. Û tiştê berçav di hedîsê de ew e, Pêxember silav lê bin demê behsê exlaqê baş diket, dibêjit, Ve xaliqin nase bi xuluqin hesen û wekî hîn dibînin ew dibêjit en nase û nabêjit el mu'minîn yan el muslimîn. Tiştê hindê digehînit ku pêtiviye mirov xudan exlaqekê baş bit digel hemî mirova. Û heta mirov bibte xudan exlaqekê baş divê tu çav li pêxemberî biket silav lê bin di exlaqê wî de. Çunkî exlaqê wî mezintirîn û baştirîn exlaq bû. Wekî Xwedê dibêjitê, Ve inneke le'ala xuluqin azîm. Her wisa edvêtin ew hevalîniya wan mirova jî biket yê exlaqekê baş hey, çunkî heval çav li hevalî diket. Mifayêt hedîsê. Pêxember silav lê bin di vê hedîsê de şîretê bi sê tişta li me diket. Êk, ku em teqwaya Xwedê bikeyin li hemî ciha, çi xelk me bibînit yan ne. Du, Ku em et dîv her gunehekê de tobe bikeyn û qesta karê t çak bikeyn. Sê, Ku exlaqê me digel xelkî hemiyê exlaqekê baş bit.